مایکل کوهن پارێزەرê berê Serokê Amerîka Donald Trump ji Dadgeha Federala New York derkeft bê daxuyaniyekê bidin. Lê parêzerê wî Gay Peter Low got berêz Cohen hevkariyê dikit û dê berdewam bit li ser hevkariyê. Belgehên lêkolêrê taybet li ser destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Serokatiya Amerîka li sala 2016 Robert Mueller pêşkêşî dadgehê kirîn diyar dikin ku Michael Cohen direw digel Komîte Agahiyan ya Kongresê Amerîka derbarê milkên Trumpê li Rûsya kirbûn wekû hevsûzî digel Trumpî. Lê bersiveka lezgîn ji aliyê Serok Trumpî bihat ji berî bere û Erjentînê ve biçit بۆ بەشداریە لە کۆمبوونا G20. ئەو کەسێکی لاوازە و ji ber lawaziya kesayetiya wî ew hewl dide cizayeka sivik werbigirît. Ew direwa derbarê projê dike. Her kesek agehdarê wê projê ye û em li ser vî babetî aşkira bûn. Piştî demeka kur ji dadgeha Cohen, Serok Trumpî di twîtekê da kombûna çaverêkiriya Erjentînê digel Serokê Rûsya Vladimir Putin helweşand ku dibêjit li ser girjiya Ukrayna. Gotinên Cohen li dadgehê deng bedan ji aliyê endamên Kongresî ve hebûn û ji wana sînatorê Demokrat Mark Warner. There seems to be a trend here. Wapê diçide çendên boçin ji aliyê dostyên nêzîkî serokê hene got rastiyan nabêjin. Herûsa jî pênaçî got li kûçika spî serrastbûnek hebe. Vê rewşê nîgeranî di nav komariyan da peyda kiriye û ji wana sînator John Kennedy. Well, you shouldn't lie to Congress. Başe nabî diro digel li Kongresê bête kirin. Bitaybet eger sû xwar bît. Eger diro kirbît divê bête ceza kirin. Sînatorê Demokrat Tim Kaine dibêjit hevkariya berdewam ya Michael Cohen digel lêkolîna Mueller qonaqekaniya di lêkolîna destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Amerîka da. Ez birûnî bawer dikim lêkolîna Mueller pêş dikeve û ew kir ya pêdivî bête kirin. Eger ji ber hilbijartinan sizd bû, niha bilez pirê ve diçe. Şurovekarê qanûnî Rex Simmons bawer dikit ebe wergeraneka mezin e di lêkolînê da. Wî hevpeyvînekê da bi rêya Skypeê got ev pênazkirina bi gunehê girêdaya bi têkiliyên Rûsya digel Cohen û bi rêya Cohen bi Trump e. Heta niha ev xuya nekiriye di lêkolîna Muellerî da. Li bêdawiyê Serok Trumpî bersivên nivîskî li ser pisyarên Muellerî dan ku derbarê ihtimala destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Serokatiya Amerîka ya sala 2016 bûn. Serok Trump her tem û bi berdewam lêkolîna Rûsya şermizar û red dikir ku dibêjitin ev kempêneke dijî wî.